Lê her tim destpêkê ez xwezim vê gotinê di carkî dubare bikim. Xwedê zarokên xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev bihome li ba Xudan. Xwedê qişkên xwe ji bîr nake û ez qişkekî tev bihome li ba Xudan. Belê niha. Bimexşînin de ku tenduristiya te baş bibe. Pir ji me tenduristiya wan ne baş e, nizanin ji bo çi ye. Belkî ji xwarinê bê an belkî ji hizrên pir bê. Lê ku ez ji te re xeber dim, belkî kesên ku tu êşandine, tu nikarî ji wan re bibexşînê laşî te. Te loşî te siqilmîşt bûye û serî te dêşê on lê di vir de demê serî te dêşê û tu û tu nikarî hestî xwe jî bilivînê û hişk bûye lê ne tim hişk bûye û tu nikarî bilivînê lê Demê tu di wê firtenê re derbas dibê û demê mirovî li hember te şoşbînê bi mavî te dike û di wê demê de, di wê suluqê de tu nikanî ji wan re bibûrînê vê tiştina di nav te de çê dibe. Û sedemê xwe ji ku di çî mero bêli dike ku mero nikanî ji xêrî xwe re bibûrînê hew tiştina çê dibe. Îcarê baş mero bibûrînê. Belê. Û ji ber ku ji ber ku tenduristiyê te bi tevahî rehet namîne. Û belkî sedem ku te kul on êş ê berî vê 50 salî berê di nav xwe de hilînane on veşartine on dane ser hevde. Belkî wê yekê tu di wî halî de hiştiye. Belkî ez bi vê gotinan şaş bim lê ez ez dixwazim te hendan bikim. Li ser vê yekê bifikire eger te dît ev gotin Rast in ku wê kînên û nefret te di nav xwe de çêkirine û her roj te dikuje. Belê, û te nexweş jî dike. Û bê fêde û û derfetê bide min ku ez carek din te hendan bikim ku tu îro îro ji hemî mirovên tu êşandine ji wan re bibexşîne ji bo tenduristiya te baş bibe. Û zêdebîn li ser wê yekê. Ku tu bikarê li ser karî xwe jî vehesayî bixebitê û qencî werê pîşê te. Demê tu biborînê Xwedê qenciyê dişînê pîşê me re û vehesayî di nav me re de çêdibe. Belkî tu bêjê wan ez zêde hêşandim. Û ji bo vê yekê ji bo vê yekê ez nikarim zû ji wan re bibexşînim. Bibexşînin yanê em karin bêjin biborînin û bibexşînin her dik jî dimeşin. Ji ber ku na ez ê vê gotinê pir cara bîsim wa demê we bîst min got bibexşînin yanê ez çêra lêborînê dikim. Belê. Û belkî tu bêji hîn dilî min ji wano venehesî yo hîn dilî min ji wan hênik nebîye. Û niho tê ji min re xeber dê sî sûcê wan e, sî sûcê wî ye. Rast e, mavî te heye. Lê ka ez ji birakî xwe re û ji xwişkê xwe re an ji xakê xwe re bêjim, Xudan her tiştî dibîne. Û li ba Xwedê tişt hindo nabe. Medem behweriya te heye ku li ba Xwedê tişt hindo nabe, ji bo çi tu nikarê ji xêrî xwe re bibexşîne? Ji ber ku di nav me de hezkirin tine, demê hezkirin tine bê di nav me re de, me re nikanê bibexşîne. On biborîne. Ku ez pirsekê ji te pirs kim, Hoqo sol te çi ji wê kînê û nefret te dîtiye? Medem te ti fêde ji wê yekê nedîtiye, îcar ji te tê xwestin ku tu hizrên xwe biguherîne yanê bigewrîne. Yanê mirov demê hizirkî hizir dike, kirinekê dike û ji wê kirinê fêdê nabîne, sûdê nagire, îcar bi hizrin din hizir dibe de ku qencî were pîşênde, de ku başî were pîşênde. Îcar medem hoqo sal hoqo dem te ji wê hizirna te fêde nediyê, te tim dînane ser hev de. Îcar hiro roj e ku tu carek din Wê hêzirnê xwe biguherîne. Carek din ez dixwazim te hendon bikim, ji wan re bibexşîne de ku qencî were pîşê te û tenduristiya te baş bibe. Wek ku min ji destpêkê de gotibî ku tu nikare bibexşîne tenduristiya te an halî te wisa maye. Wediyê yanê dibê belkî yek jê ku mero naborînê, mero nabexşînê, halî mero tenduristî yanê sihet. Sihetê mero, tenduristî mero wisa dimîne. Lê ku ez mizgîniyê qenciyê bidim te, medem Mesîh karî ji hemî mirov mirovên ew ê şandine ji wan re bibexşînê, tu jî dikarê û ji wan re bibexşînê. Belkî tu bêjî ewo Mesîh bî. Belê, lê bîr meke di Mizgîna Yuhenna de hatiye nivîsandin, lê hemiyên ku ew qebîl kirin û behwarî bi navê wî anî, wî desthilatî da wan ku bibin zarokên Xwedê. Îcar Xwedê desthilatî dayî te ku tu dikarê ji wan re bibexşîne. Û heger te hîn Mesîh qebîl nekirî di jiyanê xwe de, îro ez te hendan dikim ji tevahî dilî xwe vê rojê ber me de ku tu îro Mesîh qebîl kî û têkevê jiyanê te, belê, de ku tu kanibê ji wê nexweşiyê, ji wê êşê xwe rizgar bibê û qencî û başî têkevê jiyanê te, belê, îro Mesîh qebîl ke ku bilo têkevê jiyanê te. Belê, yanê ma, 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 yanê ma ji cefayê Mesîh wêdatir hene. Bersîfî tê na. Îcar cefayî min û te li hember ê Mesîh dîtiyê qet ne ti tişt e. Yanê qet ne tiştik e. Xêr e, tu jî wek Mesîh nake û ji wan re naborîne. Mesîh jê re bê rûmet li ser xaça pîroz got, ku Bavo, Bavo, ji wana re biborîne, ji ber ku ewna nizanin çi dikin. Ma tu zanê ji bo wê yekê Xwedê çi da Mesîh? Navî tev bilind da wî, lê ne tenê navî nav hîn ew ji nav miriyan jî rakir. Belê, îcar hellêlûya rûmetê bidin navê Xwedayê me. Xwedayê me hêja ye ku em pesnê bidin wî. Hellêlûya. Belê ku ez niha ez ji te re çêrokek ji jiyanê xwe xeber dim. Lê hencaro hînê bibînin ez weaz dikim, hencaro hînê bibînin ez mizgîniyê didim û hencaro hînê bibînin ez hîn dikim, fêr dikim. Li gor daxwaziyê Xwedê yanî nokina hevo hînkirin e, ez hînkirinê didim we. Berî vê pir sal dûr vo, di navberê min û xokê min derdek çêbî, derd yanê mişkile. Derdek di navberê min û xokê min de çêbî û rabî wê ez bi gotinan êşandim û û gotinên ne baş liyaqî min dît û demê gotin bi mavî min wena kirî ez siqilmîş bîm û ez hêşîm. Û di cî de jî Îblîs efkar hizir didan min, Xêr tu lê naxîne, xêr tu porî wê naçine, xêr tu mêr e, tu xakê wê, tu kanê lêxîne. Îblîs di wê sûliqê de vê fikirna didan min. Lê şikir ji Xwedê re, Xwedê wê tişta nehiştiye bê û paşê min dev jê berdo. Rûnê din ez di bi rê ve derim karî xwe, bi rê ve Îblîsî tê dibê xêrê te lê nexist, xêr te porî wê neç yanê te xêr porî wê hil nekir û xêrê te devî wê negirt û ji bo carek din weno zimanî xwe dirêj nekê û şûrê weno liyoqî te nebînê. Û demê ez li ser karî xwe jî dixebitîm, şerê Îblîs ser min mekin bî û vehesûyî nav min de çênedibî, tim ez siqilmîş dikirim ku xêrê te lê nexist, xêrê te devî wê negirt. Lê hev mesela heftokê bi min re derbas bî lê hev çîrok pir dirêj e. Pir sal derbas bîne vê yekê de. Lê heftok derbas bî di vê çîrokê de. Paşê ez hişyar bîm ku Îblîs xwe re bi min dikene ku dihêlê ez ji xakê xwe hez nekim û kîn û navberê min û wê de çêbibe. Hat bala min ku Xwedê gotiye şerî me ne li hember xwîn û goşt e. Demê hev eyet hat balê min di cih de min got ya Xwedan ji min re biborîne ku bî heftok min xwe kirî vî halî xêrî ne û min got ji wê re jî biborîne ku ji wê re wê yekê mehesibîne û çavê wê veke de ku ê rastiyê bibîne. Belê, îcar wek me berê gotiye ku em di nav şerekî giyanî ya rastî de ne. Yanî heger em razî ne razî şerekî giyanî heye. Û me berê got di Efesî 6 û jimara 12, ji ber ku şerî me ne li hember xwîn û goşt e, lê belê li hember serweriya, li hember desthilatiya, Li hember hikûmdarên gerdûnê yên vê taristaniyê, li hember urdiyên ruhî yên xerapî yên li ciyên ezmanî. Û û paşê me got di Petrosê yekê û beşa pêncan û jimara heştan. Me got li ser hişê xwe bin û hişyar bin ji ber ku neyarê we ew îblîs wek şêrekî ku digere û lêkolîn dike an se dike ku ew ê kê daqirtîne. Yanê di wê demê de heger di ci de hişî min serî min ba û di ci de Ez hişyar bûm min ji xakê xwe re biboranda ya bibexşanda wê hefta pêda pêda di wê halê de ez nedima. Belê. Îcar ji me re tê xuyakirin ku di vê jiyanê de pir hizir hene û eger em ji wan fikirina ne hişyar bin em nikarin temê ji xwe bibînin ji ber ku demê tu nikarê zû ji ê din re bibexşînê Tu tamê ne ji xwe dibînê û ne jî ji rojê xwe. Û heta dondin û standinê te bi ê din re jî tu nikarê bi wan re vehesî. Ji ber ku te mirovî li hember xwe bi tiştî nehesibandiye. An belkî tu bi çavekî biçûk li wan dinêrê an te bi çavekî kîn tu li wan dinêrê. Lê te bîr kiriye ku ew no jî li ser wêneya Xwedê hatine çêkirin. Carek din ez dixwe û carek din te bîr kiriye ku eger tu ji ê xêrî xwe re Nebexşînê, Xwedê jî ji te re nabexşînê. Me te beşa şeşan û jimara 15 yanê da û pênc. Mesîh got lê eger hûn li sûcên mirovan nebuhurînin, Bavê we jî li sûcê we nabuhurîne. We niha zanî xêr Mesîh li ser xaçê ji mirovan re buhurt, de ku Xwedê ji wî re Ji wî re jî guneh nehesibîne. Di wir de Xwedê xwest ku Mesîh wek mirov li me mîne, ku em zanibin eger em ji mirovan re nebexşînin, ji me re jî nayê bexşandin. Îcar piştî ku te hemî hizir te niha zanîn, hemî fikir te zanîn, Û te hemî vê çêrokno jî te zonî hîn tikê xwe di wê nexweşiyê de bihêlê an tikê hîn xwe di wê kilno de bêl û hîn bidê ser hevdi û hîn tikê kîno çê bikê an an îro tikê rûpelek nû çê bikê an rûpelek nû vebikê ji xwe re û jiyanek xweş ji xwe re çê bikê. Belê û ji îro pê de jiyana te li ser zinêr were avakirin yanê li ser gotinê Xwedê were avakirin. Belê ji ber ku wê tiştinê me çêrê kirine fêdê sûdê nodê me. Belê de ku jiyana te zû hil neweşe. Îcar no ez giştim dawiyê. E, ez giştim dawiyê. E, bibexşîne de ku tenduristiya te baş bibe û qencî were pîşê te. Bi wê yekê dilî Xwedê wê bi te şa be. E, îcar ez giştim dawiyê, dawiyê her tim ez dixwazim vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber mede belkî ev deqa ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh bi û Xwedan we tevon pîroz bike. Emîn û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.